Ya di duyê dîsa behsa camid dikê. Kûr e, ew camid kûr e. Xwe nasipêrit carek bi dest delîlan. Hem kûr e, hem jî xwe nasipêrê delîla. Tabî gora Seyda dibêje murşidî. Yanî hem kûr e, rê nabînê, pêşiya xwe nabînê û digel wê çendê jî xwe nasipêrê murşidekî heqîqî jî. Ê ebleh çi kir tawafê? Yê ehmeq bê wê çiwa tawafê bikê? Nobîne din berê reş. Hecerul Eswed nobînê. Bê çiwa xwe nospêrê murşidkê jî û ew xwe kûr e jî ê bo çi bikê? Bîzê dikê di ji qencan. Yo sisê de dîsa behsa wî camidî dikê. Ew camid bîzê 20 nefret e. Nefretê ji qenca dikê. Yanî tebîetê wî ranagirê biçe cem xencarînê, cem dilberarînê, cem behsa spehîtayê bike. Ew ji xencan bîzê dikin, nefretê dikin. Ji remz, naz û xencan, remzên dilbera, îşaretên dilbera, nazên wan, Hengo dilber nozê xwe dikine yê aşiq zanin çiqa spehî de çiqa xweş e ew. Lê belê yê camid çi jê bike nizane. Remz, noz û xenc, xenc jî delalî ye. Ew dilber hengo remzê eşrata didin mirov, hengo nozê xwe dikin, hengo delaliyê xwe dikine. Yê aşiq yê ji eşqê fêm dike, yê ji evînê fêm dike, ew zanin çiqa spehî ye, çiqa xweş e û çiqa delal e. Lê yê camid nizane. Qedrê gulan çi zanit kerbeş divêt kerê reş. Yanî yê wek ço yodî de me got ew xertab'et in. Bice ew camêr qedrê gulan çi zanit kerbeş divêt kerê reş. Ew yê ji gula fêm nekê ker e, kerê reş e, ew ji kerbeşê fêm dikê. Qedrê gulê nizanê. Feyda me şubhê nîl e. Feyz û bereketa qelbê me wek Nîlê Misrê ye. Nîl çemekî yê Misrê ye dinya de meşhûr e. Ew feyz û bereketa tê qelbê me de ew wek Nîlê Misrê ye, bûş e. Em Dîcle û Firat în. Em bi xwe jî Dîcle û Firat în. Ev çemên Mezopotamya yê Kurdistanê. Ev Em xwe jî wek Dîcle û Firatê ne. Yanî ew ilmê Rebbanî, ew feyz û bereketa Rehmanî ya di qelbê me de dibûrê diçê, eyn wek Dîcle û Firatê ne. Ger şeyx û wer îmam e. Vêca eger ez vê îdîa dikim, ez dibêjim ew feyz û bereketa tê qelbê me ya di qelbê me de heyî jî wek Dîcle û Firatê ne. Vêca eger Hinek bawer nekin, ew ehlê ilmê zahir yan jî şêxên tesewufê, şêxên terîqetê hinek vê îdîawan bawer nekin he. Vê raye min keşakeş. Keşakeş mano micadeleya, tartişmaya, gengeşî ye. Ez hazir im, ez amade me bi wan re keşakeşê yanî micadelê, tartişmê bikim û vê îdîa xwe bi wan bidim îsbatkirin. Ez hazir im. Şûxa ku ez dibendê, Seydo vêdê behsa dilbera xwe dike. Dilbera wî çawa ne? Ew şûx, ew spehî. Ew spehiya ku ez dibendê, ku ez girêdayiyê wê me, bend mano girêdan e. Ew şûxa ku ez dibend, dibendayê re me û dil girtiye kemendê. Kemend Were ji dûrê ve tovê jî li wir digirine. Ew dilê min pê wê kemendê girtiye wê şûxê. Şûxa ku ez dibendê dil girtiye kemendê. Latîf e, gelek delal e, gelek spehî ye. Zuhre sîma ye. Zuhre stêra sibhê ye. Sîma rû ye. Yanî ew dilbera min o, ew şûxa min o ez dibendayê me, ez girtiyê wê me. Ew latîf e, Sîmoyê wê, rûyê wê wek stêra sibhê ye, Zuhre Sîmo ye. Ebrû birhê wê hîlal e. Eyn wek hîlalê, wek heyva sêşevî, çarşevî wek wê ye, wele qews e û mehweş e, wek heyvê ye. Demekî ew şoqa ku ez dibendê ya dilê min bi kemendê girtî, Latîf e, Zuhre Sîmo ye, yanî Sîmoyê wê rûyê wê wek Zuhrê ye, birhê wê jî wek Hîlalê ye, ew xwe wek heyvê ye. Birhên ji qewsê qudret. Birhên dilberê ew ên wek. Ji qewsên qudreta Xwedê. Birh wek qewsê ne, qewsa tîrê. Ew birhên ji qewsa qudreta Xwed'a ne, nîşane kir nîşanî. Ço ji qewsê ji qewsê tîr têne, eyn welê ji birhên dilbera min ya ji qewsa qudreta Xwedê tîr têne min, bica nîşanî jî kir nîşanî. Nîşanî behsa xwe dike Seyda. Yanî ez kirim nîşan, ez kirim armanc û berdon min. Lame ji ber dibarin, diteyîsin ji ber wê hinga tovêjin min û çi yengiyek we perweş ew tîrên qewsê dilbero min tên yengî ne. Yeng, yeng bajarek e li wê dê, li wî bajarî tîr meşhûr in. Wek çawa Misrê şîr meşhûr in, şîrê Misrê, eyn welê tîrên yengî jî meşhûr in. Seydo dibêje ew tîrên ji birhên qewsa qudreta Xwedalê ya dilbero min tên min, yengî ne, we perweş, pero, pero diweşînê. Allah li min hubbo te. Allah ya dilbero min hubbo te çiqa ecêb e. Ev hijêkirina ku ez hij te dikime çiqa bilind e, çiqa hêja ye. Çi şeker û nebat e. Manî me şeker û nebat di wî zemanê gelek qedir bîn. Yanî ev işqa he wek şekerî û nebatî xweş e şirîn e. Ji nû ve dê ciwan bim ger bêhn bikim gula geş. Eger ez gula geş gela gula tom vebûyî ez dîsa ez bêhn bikim ez ê ji dî nîko ve bibime ciwan. Yanî me'neş bêhnkirinê wesleta dilbero wî ye. Yanî eger ez wasilê dilberê bibim ez û dilber bigihîne hevdû Û mena ez bêhn bikim, ez ê nû ve ciwan bibim. Allah li min hubba te ya Rabbî ev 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 çi hubba dilberê çiqa ecêb e, çi şeker û nebat e. Eger ez dilberê dîsa bêhn bikim yanî gula geş bêhn bikim wasilê dilbera xwe bibim, ez ê ji nû ve ciwan bibim. Digel ku ez pîr bîme, ez kol bîme, ez ê ji nû ve dîsa ew bibin.